Zebeş di teyikê de bi xwe li ber rûyê germ dibê. Poşîkê dayik me jê kir me anî hat siyê ew însanek ehbabek hat cem me hevalek em kê jê re bişkînin em ê bi kokil kin bila çîçik ba lêxînê hew zebeşa bi xwe hênik dibê. Yanê bi xwe hênik dibê. Bes ba lêxê hênik dibê. Ber rûyek ba hebê bayî hênik hebê dîsa hênik bibê ê hênik bibê. Bes wela ku di siyê de hîn fazletir hênik dibe em ê tehmê hîn jê bibînin. Erê. Zebeş bi xwe gem li bêjêr bin em ê di berê de kin. Ê were xwarin bi hênikiyê xwe. Wela kin li gunda berî gitiştî em ê bişkînin bi vî rengî bikin gi hênik bibe gem bixwin em lezetî kên di bi tûnakî yare rind bibe xweş be. Ev bi xwe mantîqa vê re dibên erdê çav reşkê vê re dibên ê Sêmalkayê. Bi xwe ez ji Sêmalka me. Ez Ednan me lê Hemtî Hemaçê me. Tabaa mabata mabata ji tabaa Efrînê. Wana me videre zebeş me cût lê kir çele. Me di dû re me bi kulfaturê me xet rakirin semadî reş û spî 46 me pê reşand di pê wê re me li mehê azarê me çand. Me çand paşikê me akşûf kir me ber kûl kir zebeş derketin me tekra me reşaşe kirin me av dan ber kûl kir. Û wînî dibînin zebeş maşallah nacihine, rind ne. Di mehê Temmûzê de me dest pê kir em diçinin. Ahmed Enter im. Sêmolko nahiye Mobato me. Û bê heftê nexilkê teqrîben her pênc şeş rû nexilkê em kê û bidin. Ê bîrê zena bîr bi ji gêlî ye. Paşê heta zebeş mezin dibin. Paşê do dixînin sûkê. Berê diçandin bejî. Diftilîn serî tîlo diçerpandin. Kelekî xor jê dikirin î duxri bar don. Heta dibîn. Ew jî temîzê dû temîzê re dibîn. Ewna dereng dibîn çîçkê. Yanê teqrîben digihîştin poyîzê. Sê qûr, çor qûr diketinê. Ez Sedet im, lawê Mistefî Xelê ji Sêmalko. Enoka em li Çavreşkê ne, li ber dîbê vê re dibên Çayê Hewarê. Em li ber Çayê Hewarê ne noka li nov vî bîstonî. Taban me pir rehet bîn diye heta vê bîstona hono bûye. Yanê bîston bi xwe hono nobê. Em ji çêlî ji vistanê de rehet ne û heta bi noka. Piştî gi me soxim kê me ovik dayê di du danê tûla çîçikê rind mezin bûn. Em ê derman trompa ji sibê heta êvarê li piştê me ye. Di nav vî bîstanî re em dimeşin. Semad wereq, dermanî mêşê em lê dixin. Heta gi çîçikê tûla yanê kelek digirê. Û kelek girt orta xelas em di mere eletûl di nav de ne ji sibê heta êvarê. Her şeş saetan reşaşe digerê. Em ê biftilin teban di wê heriyê, di wê civliqê em reşaşê xwe dineqilînin. Yanê eziyatî xwe ne ne enû bi xwe bîsta nano baş dibe yanê. Naka teban tûle bi xizmet e. Gi te rind xizmet kir, tûle ji duduyo heta sisiyo kêm tek dikeviyê. Î dudu û sisê dikevinê ne wekî î tek e. Î tek heta 20 kîlo li vi derê tê teqrîben. Ê dudu û sisê kêm tên. Yanê ê rind 10 û du kîlo, 10 û sê kîlo, î din jî bîkûn heşt neh kîlo tên. Bîdayê ge zebeş nebûye li tûlê bin rana hişîne rabûye û daxek zebeş tê de bû seke tûle bi xwe dadikeve.